Navê min Baharîn Mihemed e, ez dewşe salê me ji Xelîlaka nahiye Bilbilê. Ji xwe dogna destpêkê wextê min dest bi nivîsandinê kirî ji xwe min nizanî ez çi dinivîsînim. Ger gotar e, çîrok e, helbest in, ger çi ye ez nizanim. Bes tenê hestek dihat min ku ez binivîsînim. Ino min ger êşik bî, kêfxweşîk bî min dikişand bi rêkê wê nivîsê, ger mijar bî çi bî elmuhim min dinivîsand û min digot ino ez tiştekî ser rûpelê dinivîsînim. Ji xwe bi demê re vê mesela safî şeşê de min dest pê kirî, dest bi nivîsandinê min xwe di ya cî nivîsandinê de dîye. Safî şeşê de. Heftê heştê çîkê ez hona min helbest dixwendin ê xêncî xwe der û çîrok jî min dixwendin ez pê dihesîm ino helbest in. Li gorî me helbest in bes li gorî xelkê ne helbest bîn. Ji ber bes nivîsandin tenê bî. Pişt re piştî em koçber bîn em hatin Şehbe. Min bîst ino Yekîtiyê Rewşenbîra heye. Li vê derê berî ez bibîsim Yekîtiyê Rewşenbîra heye min didî ino pir kes derdikefê û ser televîzyona der derdikefê dibê li Şehbe vê karî dikin, çita dinivîsînin, pirtûka çêdikin. Pişt re min bîst ino Yekîtiyê Rewşenbîra heye. Min got ka ez beşdar bibim, ez sekim bilo nivîsandinê min sekin, ka ez kijan yolî de derim, kijan yolî wêjeyê de ez xwe dibînim. Zetî ez hatim Yekîtiyê Rewşenbîra nivîsandinê min xwendin der bi demê re wan ez fêr kirim û min pirtûkê di pirtûkxaneyê de jî xwendin. Ên ez xwe dibînim niha ino pênûsê min ber bi helbest ve dare. Ji xwe destpêkê min nizanî ino vî wêjeyê ez yazı dikim çi ye. Ê bes piştî fêrbûnê derim ez pê hesîm ino ber helbest va darê. Ser vê yekê jî ez niha pirtûkê di helbesta pir dixwînim. Çi ê Cigerxwîn bê, Ehmedê Xanî bê. Ez dixwazim xwe di beşî nivîsandinê helbesta pêşxînim. Zetî Yekîtiyê Rewşenbîra jî niha perwerdek vekirî ê ciwana ye. Ino awayî nivîsandinê bergêndiya fêr dike. Ê ez jî beşdarî wê perwerdê bîm. Min got ez jî hîn xwe di nivîsandinê de çiqas pênûsê min xurt bê. Bes gerek e hîn em xwe xurt bikin û her tim pênûsê bişoxilînin. Ser vê yekê ez jî beşdarî wê perwerdê bîm niha em fêr dibin yanî ji xwe destpêkê berhemik min tenê heye haliyen Keyfe Netehedes el Kurdî ye. Ez nika ne kitabê jî kuteyibik çîçik e ino ji bo vê miletî ereb werê kurdî bixwîne. Werê fêrî zimanî kurdî bime keyf ino yetehedesun ew bilkirdî vê berhema min çêkir. Ji xwe ez bibêm jî meselen vê nivîsandinê helbestê ji mêj e îmken safî pênceyê naka ez bekelorya me yanî teqrîben 5-6 sal tê de hene ez dinivîsînim. Ji xwe pirtûkê min nivîsandî me got keyfe netehedes il kurdiyayê navî gende. Pirtûk bi kurdî û erebî tê de hatî nivîsandin. Kuteybe ne kitabê jî. Pir çûçik e yanî wek qamûsek çûçik tê hesibandin. Ino min didît çixwe miletî ino ereb, ermen elmuhim dihatin dixwestin ino fêrî kurdî bibin. Ê wê tişta jî ti kitab keyfe netehdis il kurdîye derneketibî kuteyb. Fe min xwest min got ez ê xwe tê de pêşxînim. Teqrîben rixmî ino berhemek pir besît e ez salekê ser xebitîm. Me ew Berhem der pênase der kom kirin. Min wê kuteyba derxist. Niha jî di çapê de ye. Ji xwe Yekîtiyê Rewşenbîra ne pir tişt fêrî me kir. Tevî rêveberidgên de û endamidgên de jî bi me re hare kirin. Çûbî destpêkê ino pêşketinê tevî sereke min nizanî pênûsê min kuda derê. Bes piştî perwerda re derbas bîm, bi nîqaşa re derbas bîm, min xwe di nivîsandinê helbesta de dî. Bes dîsa jî tam ez negihîştime wê astê. Piştî xwendinê dera û piştî demek jî gerek e. Lano wextê tu dibê helbest ne peyvik sivik e. Helbest peyvik giran e û hema her kes jî nikane wateyî gênde bêdê gênde. Fe eno bi demê re gerek e tu tim merokê bixwînî heta tu bigihînî wê novî helbest û tu helbest ya zikê. Ji xwe li kêlekê nivîsandinê helbestan ez di çandê de jî kar dikim beşê şano. Ji xwe şano jî Teqrîben bî çar sal ez beşdar bîme. Ser çi esasî ez beşdarî grûpê şano bîm? Min dît ina şano çavekî civakê yê nû e. Pirsgirêkan çareser dike, pirsgirêkan xuya dike, nameyan digîne civakê. Ina kanê zû bi zû xwe bi civakê re bide bibe yek. Ser serê ser vê yekê ez beşdarî şano bîm. Zetî em şano jî çêdikin, em erid dikin ji zarokan re, ji mezinan re. Sûdê digirin, encamê gênde heye. Ji xwe ji dawiyê jî ji bo vê keçit me yî ciwan der ino mewhîbit gêndiya hebin der derxînin. Beşdarî çand û huner heye, ino li vir yekî tê rewşenbîra heye, kevana zêrîn heye. Ino xwe bi her tiştekî de xurt bikin û ger kanîn tiştek bikirino bila xwe jê der nexînin û ji wê hestê xwe fey nekin. Derxînin holê. Mesela nogna em dikarin bên pirtûkxaneyê serdemê heye, dikarin werin pirtûkê, pirtûkan bixwînin. Ser cihê ji bo demê xwe vala derbas nekin, dikarin pirtûkan ser cihê jî bixwînin. Beşdarî çand û huner grûp pir in yanî dikarin beşdarî gende bibin. Bes bi hêvî me yanî ji pênûsê dest jê bernedin û bila pênûsê gende tim were şixulandin. Her car, her car, her car hewl didim çavên xwe bigirim. Bi xewnên şevê re sermest bibim. Bi deryaya bîranînan re serxweş bibim. Her car. Hewl didim çavên xwe bigirim, bibim rêwiyê riya dûr. Li dû rêçên bîranînên xwe kevim. Li dû rêçên xewnên xwe kevim. Ta ku, ta ku ji jehra jiyanê birevim. Ta ku bi pêla kuletiyê neyêm fetisandin. Bejin zirav e, rû wek hêv e. Çav zer e, Bi nirxa zêr e. Dema balê dikeve tê bihna gulav e, bûkek wek gulan e li derdorê dîlan e. Xunava pelên wê wek şîrê dayikan e, rengê çavan stêrka ezman e, hembêza wê hêlîna dilovan e. Bedewbûna wê afirandina hêviyê ye, ew dara aşîtiyê ye, dara zeytûnê ye. Bihar bi kulîlkên xwe xweşikbûna wê ra vedikin, tatîpên helbesta min serê xwe jê re ditewînin. Ji xwe zetê piranînê helbestet min jî welatî ne, ji ber di vê demê de êşê me tenê kişandî dûrketina ji welat e. Fe zêde helbestet xwe ez li ser welat yaz dikim. Bi ku meselen ez çi awayî didim nivîsandin, Tên bi evînî tên nivîsandin. Dawiyê jî ino tam destpêkê ez belî nakim çi ye. Li dawiyê yek ino baş balê xwe bi ser dê dizanê ino li ser welatî hatî nivîsandin.